به پیشنگیا کمالیا حقوق ناسن جبو آزادی لمردینی لعده درمانسازان پانلک به ناو آشتی و مافی هیویت دل دارخستن که یکش بشترین و پانل جی هفشاردار مردینی سیاستمدار کرد احمد ترکل گلوی دیسا هفسروکا کمالیا مافی مروان ارن keskin seroki baroya Ahmet'e Abdülkadir Güleç hem proseye nırxandın hem jî de derbari mafi heviyedan nerinin xwe nırxandının xwe bi beştaran ra parvekirin niha kek Ahmet li gelmine mamusta merhaba şükürüm baş kuyadıkın tendürüsiye ve baş derbasi ve sağ olun. Beli. Prosede çi qonağı da ez beni me lehmdur axaftına ve gohdar kır bedeli ve de şehir teşyan gor ve henke masyen ez. Rasti eviye me geleki belin bu. Medgo dve de mede devleti hene gava bavejin. Jibo psikrika kır çare serbebe. Bir rasti em hamu be lezu bes em dixwazin aşitiyak bir rumet çebebe. Le îro gelê Kurd ji bo aşîtiya rastî berdelê me zindan o aşîtî xwazin. Em li devletê dinerin, hikûmeta Türk dinerin, ew jî ji bo aşîtiyê dixwazin gavna bavê, lê pir dereng, pir hêdî gav tê bavêtin, ew jî hêviya gel roj bi roj kêm dibin. Em hêvîdarin kî îro hikûmeta Erdoğan Jibok ve proje berasti bedulu can jibok beratiya gelê Kurd û Türk xebatek hêja bimeşînin em li hêviya wênin em hêviya xwan da nakin em bawerin îro di rojhilata navîn de beratiya gelê Kurd û Türk rastî jî hem ji bo Türkî hem ji bo Kurda gelekî di rêya demokrasiyê gelek tişta evi peş bixin ji ber vî havî em hêvîdarin kî ev proje gîro tê meşandin em hemû hem Kurd hem dewleta Türk lê xwedî derkevin o em bigêşin aşîtiyê bigêşin biratiyê bigêşin demokrasiyê. Çend daxwazin Dem Partiye hebûn ji bo ku prose bilez û bez bimeşiye şwan jî ew pakêta darazê ya înfazê ku hatin nirxandin nerazî bûne ku we heye li hember wî pakêtê çi ez ew niha ew pakêta înfazek adım amade kirinin rastî jî ji bo mafê gelê Kurd ji bo daxwaziyê gelê Kurd tiştek tê tune. Lê dibêjin em ê piştî cotmehê em ê vana bînin ziman em jî li hêviya wênin yanî me dixwast îro dest pê bikin lêk ew nebû di cotmehê jî de em ê binerin fikrê xwe bînin ziman lêk ji bo ev proje bi ser keve rastî hemû siyasetmedarê Kurdar gerek alîkarî bê û hemû siyasetmedarê Kurd li kîja perçê Kurdistanê bê ji bo aşîtiyê û ji bo biratiya gelan ew jî xebate xweşik bikin ev projek îro tê meşandin Sayîn Berêz Öcalan ev projek anî rojevê hemû lê xwedî derkevin yani Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat siyasetmedarê wê hemû alîkarî vê projê bin. Pirsekî dawî ez benî li ber tavê naxwazim we rawestînim yek daxwazin Dem Partiye jî paştekişandina biryarên qeyûman e wek hevşaredarên Mêrdînê li bendenek we ji biryara qeyûm paş te bê vekişandin hûn werin ser erka xwe daxwazek we û bendewariyek we armanca me demokrasî armanca me demokrasî berfireh bibe demokrasî ava bibe lêk siyasetekî îro qayîm dimeşîne îrada daxwaziya gelê Kurd îpotek danîn ser bildest kirinin lê gerek ew rabe yani gelê Kurd îrada wî yani nek mesela ji bo tiştekî kesayetî yani îrada gelê Kurd wexta nas nekin rastî jî ne demokrasî ava dibe ne biratiya gela ava dibe. Benden ez benî ku biryar bê başa em dişopînin em naxwazin tişkî bêjin lê em dişopînin ev daxwaziya gelê Kurd e. Gelekî spas belîkirim ki ez benî Ahmet Türkiye ji beşdarên vî panelê bû hem di derbarê mafê hêvî hem jî di derbarê ev proseya ku qonaxa
تدا به ویرنگی نرخاندن خو آنی زمان علی کی دن جی هفدیتن بردوام دکن آمد مردن باتمان باجر انگلک جدا جدا استنبول کم خبات پانل سمپوزیوم konferans denli darxistin sazin civaka sivil ji hukuk nasi siyaset medarın ji fikru ramanın cuda cuda ji herek di tanga xwara ji bo ku ev prose selametri biçe seri di nav hewldan ekidane ev kom xebat yan ji panela îro ku ji aliyê komeleya hukuk nasên ji bo azadiyê ve hatta li darxistin yek jwan bernameyan bu ku Ahmet Türk hevşaredarê Mêrdînê ku bi qayyum ji karê xwe hat bu durxistin dîsa mafnas hukuknas eren keskin û li gel Serokê Baroya Amedê Abdulkadir Güleç beşdar bûn li gel peywendidarên bûyerê hukuknas û beşek welatiyan li odeya konferansê ya dermansazên Mêrdînê birêve çû.